Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja şeva bi xêr be. Rabbê alemê rojiya we taet û îbadet û zikrê we qebûl bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja Rabbê alemê di dinyayê de me bi gelek tişta me îmtîhan dike. Yek ji van îmtîhanê ha jî û îmtîhana vî zemanî yeke zehf muhîm û zehf jî zor û zehmet îmtîhana bi zaroka ye, bi zarokê me. Û Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de sûrê Texabûn di ayeta 15 de gotiye Estaizu billah, Innema emwalukum ve ewladukum fitne wallahu indehu ecrun azîm. Gotiye malê we û zarokê we ji bo we îmtîhan in. Li cem Rabbê Alemê mukafata mezin cem Rabbê Alemê. Ji bo wê yekê îmtîhana bi zaroka îmtîhaneke zehf giran e. Rabbê Alemê ji însanê ewil û ji pêxemberê ewil Adem aleyhîsselam heta roja me temamê pêxemberê ku hatine Rabbê Alemê gelek ji wan kê bi zarokê wan wan îmtîhan kirine. Pêxemberê Pêxemberê ewil, însanê ewil Adem aleyhîsselam îmtîhana wî bi zarokê wî nake bi Habîl û Qabîl malûmê we ye. Dîsa îmtîhana Nuh aleyhîsselam kurê wî muşrik re got dema got avê de dixeniqe û li ber çavê wî dixeniqe Nuh aleyhîsselam berê dikeve mehzûn dibe Heta ji Rebbê Alemê re dua dikir bê ya Rebbî te te ji min re we'dek dabû, kurê min va ji mala min e, ka wî ji min re dîsa vegerîne ya Rebbî. Rebbê Alemê got ey Nûh ew neke ne ji ehlê te ye. Dîsa Rebbê Alemê Îbrahîm aleyhîsselam bi kurê wî Îsmaîl wî îmtîhan kir got sedsalî bû Îsmaîl sedsalî bû zaroka wî ya got hê çênebûbû sedsalî çênebûbû Îsmaîl Piştî 100 salî Rebbê Alemê dayê de li ber dilê wî ewqas şîrîn bû, lê belê Rebbê Alemê ji bo îmtîhanê, ji bo hizjêkirina wî nakê em bêjin îmtîhan bike Rebbê Alemê emrê wî bi gurandina kurê wî nakê kir. Weke vê nakê dîsa Yaqûb aleyhîsselam kurê wî nakê Yûsuf dema ku jê dûr ket, winda bû, Ji girîna Yûsuf aleyhîsselam, ji girîna ji hesreta Yûsuf aleyhîsselam bavê wî nakê çavê wî spî hatine serê kor bû ji girîna. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dema ku kurê wî nakê Îbrahîm wefat dike malûm e huzna wî ji we ve malûm e. Ev mînakê han, ev mîsalê han tev ji me re dide nîşandan ku Rabbê Alemê pêxemberê xwe jî bi vê îmtîhana han îmtîhan kiriye. Belê di roja me de, divê di vê roja me de îmtîhana Mislimana bi zaroka zehf zor û zehmet e. Xisûsen zarokê vî zemanî ku ji rê derdikevin, em bêjin ji Îslamêtê dûr dibin, xisûsen jî hinek însanê ku Misliman in, dîndar in, qenc in û zarokê wan kê bêlome be dema ku neqenc dibin çiqas îmtîhaneke zor e. Yanî însan dixwaze ku hema wê saetê bimire ku vê vê musîbet ahanekê nebîne. Lê belê ji ji bo me yanî ji bo dê û bava tiştekî muhîm heye. Eger dê û bav wezîfa xwe pêk bînin, kurê xwe dane xwendin, ser em bêjin terbiye û talîma wî nakê şixulîn, xebat kirin, paşî xira bû ne sûcê wî nakê. Weke me got kurê Nuh aleyhîsselam jî muşrik bû. Lê belê eger ku dê û bav wezîfa xwe pêk neyênin ha pirsgirêk mesele di vir de ye. Êdî ji bo vê yekê terbiye. Terbiya zaroka. Malûm e terbiye ku însan hindko hindko tiştekî bikemilîne. Kêmasîk heye, nuqsanîk heye, tu dixwazî temam bikî hindko hindko. Mana terbiyeyê peyvika kelîme terbiyeyê. Bi vî şeklî ye. Ji bo vê yekê Qur'ana Kerîm li ser terbiyê zehf sekiniye. Ji xwe wesfek ji wesfê Rebbê me jî Rebbul Alemîn e. Yanî ew ê ku alemê terbiye dike. Dînê Îslamê zehf muhîmî daye terbiyê. Di Qur'an û sunnetê de em ê çawa zarokê xwe terbiye bikin yanî çerçewa wê nake ji me re Rebbê me û Pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam xîz kirine, nîşanî me dane. Yanî ji pêxemberê yekemîn Adem aleyhîsselam heta pêxemberê dawî Muhammed aleyhîsselatu wesselam temamê pêxembera meqseda wan, armanca wan ku xelqê em bêjin bi baweriya tewhîdê wanekê terbiye bikin. Îdî di vê riyê de Însanek bêje ez zarokê xwe çawa ez terbiye bikim, di riya terbiyekirina zaroka de riya em bêjin qenc ya baş riya ku pêxembera aleyhimusselam nîşanî me dane. Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye Estaizu billah, Kema erselna fîkum resûlen mînkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkîkum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma lem tekûnû te'lemûn. Rebbê alemê dibêje, Dibê me ji we, ji nava we me pêxember ji we re şandine. Ev pêxemberê ku hatin, yetlû aleykum ayatina. Ayetê me li ser we xwendin. Ve yuzekkîkum we paqij kirin ve yuellimukumul kitabe vel hikmete hikmet û kîtab bi we dane elmandin ve yuellimukum ma lem tekûnû te'lemûn yanî ew tiştê ku we nizanîbûn bi we dane hînkirin her wekî Rebbê Alemê di sûrê Eleq de ku dibêje Ellemel însane ma lem ye'lem ew ê ku yanî ew Rebbê ku elimande însan ew tiştê ku nizanî. Êdî di vê ayeta ku me xwendî ew tezkiye, îlm, hîkmet, ev nakê tevvek alimê îslamê gotine ev tev ev tev navê van teva navê van yê wisa em bêjin giştî, gelemperî terbiye navê vê nakê terbiye. Ev tişt tev tê gotin ji van re terbiye. Êdî terbiya ku pêxember aleyhîmûsselam xisûsen pêxemberê me aleyhîsselam daye me di derheqê terbiyekirina zarokê de em ê riya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam em ê bişopîn. Êdî terbiya zaroka zehf muhîm e. Zehf muhîm e. Ji ber çi jî eger em terbiyekî nedina wanekî li dinyayê jî em rezîl dibin hetîketiya dinyayê jî û hetîketiya mezin li cem Rebbê alemê ye ku wê roja qiyametê, wê roja giran ku însan dikeve taya nefsa xwe de êdî rabe hesabê wan zarokê ku ji rê de ketine bide. Ji bo vê yekê Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm Sûrê Tehrîm di ayeta şeşa de got Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne amenû Ey gelî wan kesê ku îman anîne, ey bawermendan, Qû enfusekum we ehlîkum. Naran weqûduha n-nas wel-hicar. Gotiye xwe û maliyê xwe ji agirê cehennemê biparêzin, muhafaza bikin. Ew agirê ku weqûduha n-nas wel-hicar e, êzingê pêketiyê wî agirî însan in û kevir in. Ji bo wê yekê xwe ji bê ji vê nakê xwe û mala xwe, malbata xwe jê biparêzin. Ji bo vê yekê ji bo parêztina ji agirê cehennemê lazim e em zarokê xwe em terbiye bikin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Ma nehele walidun weleden nehlen afdala min edebin hesen. Gotiye yanî ti ti bav ti bav em bêjin ji xelata terbiyê bi qîmettir xelatekî nade zarokê xwe. Eger tu bixwazî xelateke em bêjin bi qîmet bidê zarokê xwe, tu terbiyeyê bidê de. Dîsa dibêje we kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetî. Hûn tev şivan in û hûn tev ji pezê xwe mes'ûl in. Tevî malûm e şivanê şivanê gunda hene. Şeveqê pezê gundiya dine hevdu û êvarê dema dibe êvar têne pezê xelqê teslîmî wan dike. Dema ku pezek pezek yekî kêm be ya jî em bêjin cîkî wî seqet bûbe, em bêjin cîkî wî birîndar bûbe, xwediyê pez tê kul û gazinê xwe şivan dike, bê wa şivan bû. Min şeveqê ev heywana xwe min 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 bê kêmasî û bê qusûr min da te, ti qim ti ti birîna wê tune bûn. Ka ev çi bû ji vê heywana min? Ew hesabê wê mekê. Ew ê şivan bipirse. Îdî Rebbê Alemê jî evan şivanê ku şivanê malbatê xwe ne, roja qiyametê ew ê hesabê wan neke ji wan bipirse. Gelê temaşevanên hêja, malûm e te dît em zarokê xwe çişênine mektebê. Ji bo xatirê ilim hîn bikin çine medreseyê. Ji bo zarokan medrese û mekteba yekemîn mala me ye. Û mamostê wa yekemîn jî em in, dê û bav in. Û di vê mekteba han de, di vê medresa han de yanî Emr ne muhîm e, emrê wê tune ye. Tu nikarî bêjî wela ka were vê mektebê. Ferz kir mektebê dunyevî dibê heta pênc salî, şeş salî, heft salî wa bînin. Di vê mekteba han de hema ku zarok çavê wî nakê vebû, çavê wî li dê û bavê wî nakê ye. Di mekteba de tu dibêjî nerê mekteb tu dibêjî em bêjin mezin e, dema ku dersa xelqê heye dikevine oda ku dersê lê dikin. Li wê derê dersa xwe dibîn pişt û derketin ew mekanê dersê ew der e. Derve ne ne mekanê dersê ye. Lê belê di mal de her cî ciyê mekanê dersê ye. Yanî zarok dema tu tu xwarinê dixwê li wir te dimeyzin, tu dirazê, tu divexwê, çi dikî her cî li wê derê mekanê ders û telîmê ye. Û jê re zeman jî tune ye. Mektebê de zeman heye. Dema ku dersa te xilas bû îdî xilas. Lê belê di mal de 24 saeta çavê zaroka li dê û bavê wan e kêm e. Îdî ji bo vê yekê yanî di vir de umrê terbiyê tu nikare bêjî îşte umrê terbiyê ji vî em bêjin zemanî dest pê dike. Heta dev vê berdin tiştekî ez ê ez ê muhîm bêjim ji we re sa balkêş terbiye dûrî huzura û hê di zikê diya însana de dest pê dike. Hê zarok di zikê diya xwe de terbiya wê dest pê dike. Di Qur'ana Kerîm de sûrê Meryem heye. Vî sûrê han de û di sûrê Alî Îmran de jî Rebbê Alemê ji me re behsa qissekî dike, qissa Hezretî Meryem. Ev Meryem navê bavê Meryem Îmran e. Navê pîreka Îmran jî Henna ye jî bêjin Hena. Ev Hena dibê emrê wê wisa Derbas bûbû, pîr bûbû û Rebbê Alemê tu zarok nedabûna wanekî. Rokî wisa li hewşa xaniyê xwe rûniştiye, wisa li derve temaşe dike. Di meyzê newa ser çiqila darekî çivîkek hat, hêrîna wê neke ser çiqila darê ye û di devê wê çivîkê de xwarin heye û di hêrînê de jî Çêlîkê wineke li benda wê ne. Ew çivîk hat ew xwarina di devê xwe de xiste devê wan çêlîkê xwe vî şeklî da wanekê. Hena dema ku ev menzera hatî wisa dilê wê keliya. Ku xwezil hema zarokeke min jî hebane min jî wisa xwarin dabanê min. Wisa dilê wê keliya ku ya Rabbî. Gola ev weke bêje ez zanim çênabe lê wele ya Rabbî li ba te tiştekî zehmet tune ye. Ya Rabbî te zarokekî bide. Ba Rabbî alemê tiştek ne zehmet e. Xiznê wî çijî ne. Welillahi mulku semawati vel ard. Îza aradallahu şey'en en yekule lehu kun feyekun. Dema ku Rabbî alemê tiştekî bixwaze jê re dibêje bibe ew jî dibe ne mimkun e ku nebe. Mimkun e ku nebe. Rabbê alemê zarokekê didî de. Hena dûrî huzura û bi heml dimîne zaroka xwe re. Dema ku dema ku em bêjin bi heml dimîne hê zaroka xwe neaniye dinyayê zilamê wê Îmran wefat dike. Malûm e piştî wefata zilamê wê Îmran êdî ew zarok hê bêtir jê re bi qîmet bû. Ji ber ku ji xeynî wê zarokê kesekî wê tune bû. Wisa em bêjin bêkes mabû. Hê bêtir em bêjin mola wê nekê çû ser zaroka wê nekê. Yanî îmtîhana wê jî taban zor bû yanî zehmet bû. Ji ber ku bav tune yanî ew ê zarokê bi tenê bîne dinyayê û ji te re bêjin vî şeklî ew ê ew bike. Lê ka meselên. Gelî temaşevanên hêja, di vir de nuqteke muhîm heye. Dema ku Hena bi vê zarokê bi hemil dibe, hemî zanin bi tenê ye, zilamê wê rehmet kiriye û piştî çiqas sal Rebbê Alem ew zarok daye. Dibêje ya Rebbî, ev zaroka di zikê min de ya Rebbî, min nezrî te kir ya Rebbî. Min nezrî te kir ya Rebbî. Yanî ev zarok dema ku çêbe ku mezin bû ez ê bînme mizgeftê û li mizgeftê heta mezin be ew ê li wir be ew ê dînê te bielime û xizmeta dînê te bike. Ev nakê nezreke zehf mezin e. Ev însanê ku vê nezrê bike îmana wê nakê îmaneke zehf mezin e. Yanî di îro te dî carna zarokeyekî em bêjin te dî em bêjin winda dibin, çi dibin te dî diyê wanakê dîn dibin. Îcek hem bêje tê zaroka xwe bidî mizgeftê bi sala ew ê li wê dirê be û kesekî te jî tune ye. Kesekî te jî tune ye. Ha ev nakê nîşan û elametê teqwa vê pîrekehanekê ye ku çiqas îmaneke wê ya bi qewîn heye. Û dîsa ev pîrekehanekê ev pîrekehanekê dema ku bi hemle ji zaroka xwe re Kemê cennet? Yanî fikra wê çi ye? Derdê wê çi ye? Derdê wê go zaroka wê neke hê çênebûye lê belê derdê wê axireta zaroka wê ye. Hem dinya wê xilas dike hem axireta wê neke. Ji ber ku here wê mizgeftê em bêjin talîm û terbiya îslamê hîn bike li dinyayê ew xwe ji heramiya biparêze, heyateke jiyaneke xweş Ew ê bi dest bixe û li axretê jî ew ê razîbûna Xwedê kar bike here cenneta wî nake. Ka bêjin ez ê qenc tenzîh dikim. Dêka dema ku pîrekek bi hemil dibe. Ji xwe qiyametê dirakin. Qiyametê dirakin. Dûrî huzûra we ewan resmê ku hêt zikê wê dene tedî ew ka nîşanê xelk va zaroka min vî şeklî ye. Zam çewa ye. Dûrî huzûra we. Û ji te re bêjim Radibin here zilamê xwe bide piş xwe piş xwe wî wî dikiş kişêne. Ka em ê vê bikin, em ê vê bikin, oda wî çawa bikin. Ji te re bêjim bi meha amadekirina haziriya oda wî zarokî serî sekin. Bi meha. Zam mobilya wî ji kur tên, zam ewkê wî ji kur tînin. Meqseda we tenê ku hema ji te re bêjim ya dunyewî. Gelo çend heb ji me difikirin ser axireta zarokê xwe? Dema ku ev zarok em bêjin were dinyayê ew ê ji bo axireta wê em ê çi bikin? Û ev pîrek anekê hêt zikê wê dê zaroka wenekê ser axireta wê nekê dikale û nezir dike. Înnî nezertu ma fî batnî muharraran. Min nezir kir ewa ku di batnê min de di zikê min de ye ya Rab. Em ê meqseda wê çi ye? Û ka mêzenin dema ku ev qîzik tê dinyayê navê dideyne Meryem. Çima dideyne Meryem? Meryem di zimanê wan de ew pîreka ku meraqdarê miriyê taet û îbadetê ye. Jê re tê gotin Meryem. Em ê wî navê jî lê dikin. Û te dît bi înnî nezertu ma fî batnî înnî nezertu leke ma fî batnî muharraran. Min eva got betna min de ev zaroka min nezî te kir muharraran. Yanî muharrar bi temamî min nezir kir. Yanî ji qeyd û beydê bendê dunyevî tev min azad kir. Girêdayî nanokê bi cikî ve tune. Cara ê me em zarokê xwe diçêne mizgeftê camiyê, em bi law here camiyê, Tedî mesela îşkî me çêbû hê kurik 5 deqe çêbûye. La were mişterî zehf in. Ji xwecaya xwe re bêje wela bavê min gazî min dike. Ya ji carna em bêjin zaroka em ê bikin bibine leyistikê meyistikê falan em dersa wî ya camiyê em em îptal dikin. Û vî jî em em çi bêjin zanî? Em bêjin law ev camî tu herê jî çê dibe tu niçî şik şik nabe yanî. Tamam. Weke weke tu herî xwarinê bixwî, piştî xwarinê tatliyekî tatliyekî tu bixwî, ser bêjim, tu bixwî jî çi nexwî jî ji xwe tu xwarina xwarî. Lê belê dema ku naşe mektebê em qiyameta di radikin. Qar qar û war wara me. Çawa hatina çê? Bere şaş neyê fehmê em nabêjin bere zarokê me nexwên na. Em vê nabêjin. Misoger îro ji me re xwendevan lazim in. Însanê zana lazim in. Hewceya ummeta îslam van heye. Lê belê eger ku zarokê me bûne textor, bûne hakim, bûne zam çi? Bêbawer bin çi feyda wî ji me re heye? Çi feyda wî me re heye? Carna însan dolemend ez carna dipirsim ji welat ez dibêjim falan got wela wela fabrîqeyê wî çêbûn am çikê wî çêbûn ez dibêjim gelo feyda wî nake ji îslamê ji mislimana re heye? Dibêje na wela halê xwe de kêfa xwe dike. Ez dibêjim wela li Ewropayê jî zengînê wisa zehf in. Yanî piştî ku feyda wî nake ji dawê re tune be, ji mislimana re tune be. Hema ha ha ew zengîn ha ev zengîn. Ferqa wê tune ye. Êdî ji em bêjin bere bixwînin lê bere bi ser navê Xwedê bixwînin. Em bêjin Rabbî Alemin bêje îqra bixwîne bîsmî Rabbîke. Em nuqta mühim ev bîsmî Rabbîke. Bi navê Xwedê bixwîne. Eger xwendin ne bi navê Xwedê be ew xwendin bêfeyde ye. Gerek ew xwendin bi navê Xwedê be, ji bo Xwedê be. Ew ilmê ku Xwedê me re da naskirin ew ilm vale pûç e. Ew zengînî û dolemendiya ku me ji Rabbê me dûr bike ew zengî dolemendî ne lazim e. Tê Rabbê alemê Quranê Kerîm de sûrê Tewbe di ayeta Kenzê de dibêje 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 ew ê ku kenz kiriye yewme yuhma biha cîbahum ve cunûb bêje ayet kerîme bê bê dibêje eniya wan kêlekê wan bi wan Ew ka dax didin wan malê wan eger bi kamê jî team bikin ewan malê ku we daye hevdu. Mece êdî ji bo vê yekê em em zarokê xwe dişînine mizgefta em wanekê ji bo xatirê menfaet ji bo xatirê tiştekî biçûk em wanekê evê hermet ahanekê hemê dibê muharrer yanî tiştek tune bi tenê meqsed û armanca te di vê dirê em bêjin te ew bikî. Û hê hê di zikê diya xwe de ye ev pîrek ahan jê re jî dua kiriye tu em dua dikê dibêje çi we înnî uîzuha bike we zurrîyeteha mineşşeytanirracîm ya Rabbî ez wê hefza wê wê bi te dikim ji şerê şeytan şeytan û zurîyeta wê jî. Subhanallah. Yanî Derdê vê hermetê zaroka wê axireta wê neke. Ji ber ku zane ew ê dinya rojekî xilas bibe. Heyata dinyayê dem borî ye, ne baqî ye, ne ebedî ye. Ev heyat rojekî ew ê xilas bibe. Heyata axiretê ya muhîm ew e. Welel axiretu xeyrul leke minel ûla. Erê heyata dinyayê jî baş e însan ew dike lê belê ya axiretê bi xêrtir e, muhîmtir e. Ji bo wê ki ev hermeta hanekê derdê wê ku zaroka wê hê nehate dinyayê, hê zikê wê de ye dûrî huzura wê. Lê belê derdê wê çi ye? Jê re dua dike. Jê re dua dike. Û Rabbê alemê jê qebûl dike. Feteqebbeleha rabbuha biqebûlin hesen. Rabbê alemê bi qebûleke delal jê qebûl dike. Dua wê hermetê qebûl dike. Tirî hedîseke Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heye. Dibê dibê thelâthu de'awâtin mustecâbâtun lâ şekke fîh. Sê heb dua hene têne qebûlkirin tê de şek tune. Dawetul mezlûmî, dawa dua însanê mezlûm. Tamam dua însan bin zulm û teadeyiyê de eziyetê de ye. Em bêjin nexweş e, nexweşiya wî giran e, di halekî teng de ye. Ji te re bêjim zîndanekî de ye û teng e û û ji Rebê alemê re em bêjin dua dawa dawa însan dua însanê mezlûm. We dawetul musafirî dawa însanê dua însanê misafir û mêvan diçe cîkî ya siya jî we dawetul walidî ala weledî. Ew dua dê û bav ku zarokê xwe re dikin. Îca ev hermeta han jî ji zaroka xwe re dua dike û Rabbê Alemê dua wê nekê qebûl dike. Feteqebbeleha Rabbuha biqebûlin hesen. Gelê temaşevan hêja em ê navberekî bidin lê de înşallah. Piştî navberê em ê dîsa bername xwe bidomîn. Tê temaşevanên hêja piştî navberê dîsa em bi hev re ne. Êdî piştî ku hena zaroka xwe têne dinyayê malûm e êdî tedî me got nezir kiribû ji Xwedê re. Rebbê alemê dibêje we enbetaha nebaten hesena. Rebbê alemê wênakê Dibe weke weke nebateke em bêjin nebatekî bi vî şeklî bi delalî wê mezin kir. Malûm e nebatat şînayî em bêjin dema ku tu biçînî jê re hinek şert lazim in ku ew nebatat xweş mezin bibe. Ya ewil jê re erdeke delal lazim e. Erdeke bi bereket. Ferz kim tu hinek tovê xwe bavêjî bizir, tu bavêjî nava erdeke qûm, di wir de tiştek çênabe. Lazim e erdeke delal hebe. Ya diduwa jê re em bêjin gubra wê nake ew ka wê qenc be. Baraneke xweş li serê were. Û ya siya jî cotkarek jê re lazim e. Em bêjin ku wê nake zana, zanayê vî îşî. Rebbê Alemê, Rebbê Alemê ev qîzika hanek Hezretî Meryem ji bo xatirê ku erdeke munbît, munbît yanî wisa bereket di wir de wênekê mezin bike, nesîbê wê kir Mescîdul Eqsayê li wê dirê Rebbê Alemê wênekê bire wir mescîdê, Di wê mescîdê de hê biçûkatî mezin bû. Wisa dibe şeş heft salî, wisa dibe bîrewer dibe, diya wênekê radibe, wênekê teslîmê mescîdê dike. Divê bere li vê derê mezin bibe. Li mizgeftê mezin dibe Hezretî Meryem radiyallahu teala anha. Ji temamê tevî malûm e cara hinek erd hene, Em bêjin tu tov davêjî erd bereket e, lê belê evan giya û miyayê ku wisa zirarê dine wan nebatata ku tê de ew dibin nahêlin mezin bibin. Êdî ev qîzgehan jî di wê erd erda minbita bereket ku ji wan giyayê em bêjin ku zirarê didine wan nebatata ji wan dûr. Yanî ji heramiya ji munkerata bi dûr bi vî şeklî li wê dirê mezin bû. Cotkarê wê, mamostê wê, seydayê wê kî bû? Rebbê alemê wê ji me re beyan dike, Estaizu billah, Ve kefeleha Zekeriya. Zekeriya pêxember aleyhisselam bû mamostê wê, seydayê wê. Bala xwe bidinê de feqiyê pêxemberekî. Feqiyê pêxemberekî. Carna tê li welatê me dibe te li kur xwendiye? Dibe li ba falan seydayî xwendiye. O ew seydayê me zehf meşhûr e. Feqiyê wî jî ku li balê xwendibin ew jî ji wî ilmî standine. Ji wî ilmî standine. Hemîtin ev qîzkehanekê feqiyê pêxemberekê. Yani mana wê çi ye? Yani di navbera wê û Rebbê wî de şexsek heye. Tirî carna ev kanî hene kaniyê avê, tirî serê kaniyê ava wê zehf cemidiye. Go ji serê wê em bêjin kaniyê cê û der dibe. Tu çiqas ji wir dûr dibî av germ dibe. Lê serê kaniyê ava wê cemidiye. Ava wê cemidiye. Îdî ev jî ji menbea wehiyê avê vedixwe ji serê kaniyê ji pêxember, ji pêxemberekî. Weke feleha Zekeriya. Û ev pêxember winakê bi wehiyê wê mezin dike. Tên me got ya me got nebat îhtiyaca baranê heye. Bi barana wehiyê ev nebat ahan mezin bû. Mezin bû, mezin bû. Fêkî da, geş bû, pel dan, çiqil dirêj bûn. Paşî çi bû? Paşî hûn zanin çi bû? Ev hermet ahan Xwe ew qas da îbadet û taetê Rebbê alemê. Xwarin û marin dinya ne xema wê bû. Tiştek ne xema wê bû. Ji xwe xwarin jî heda aqlê aqlê wê neke. Di nava mizgeftê de jê re wisa hicrikek çêkiribûn. Ji ber ku êdî tev zilam bûn, kurik bûn, ew tenê qîzik bû, je jê re cîkê cihê çêkiribûn, cuda çêkiribûn. Bi tenê jî Zekeriya aleyhîsselam dikete wê hicra wê nakê. Rokî Zekeriya aleyhîsselam li ser çi hicrika wê nakê. Ayet ji me re bêje, ayet ji me re bêje Seyrî billah. Kullema dexele aleyha Zekeriya l-mihrabe wecede indeha rizqa. Zekeriya aleyhisselam bi çiqa cara got keve hicrika wê de mêd wa sifriyê xwarinê li wê derê ne. Ji xeynî wî pêştir kesek nakeve wê de. Ya tu wa ew xwarinê li wir jî ne xwarinê wî zemanî wî çaxî ê wî memleketî ne. Ew jî şaş bîne Zekeriya aleyhisselam. Qale ya Meryem enna lekî hada. Got ya Meryem ev ji kur ji te re hatin. Qalet qalet huwe min indillah. Subhanallah. Ew ji teref cem Rabbê min e. Înnallahe yerzuqu men yeşâ'u biğeyri hisâb. Rabbê alemê dema ku bide riziq bê hisab dide hesabê kesekî na hesab kesekî na dide bê hisab jî dide. Bê hisab dide. Kamejin ew pêxember bû seydayê wê bû lê belê seydayê Hazretî Meryem ji Meryem ji xwe re dersek stand. Ji Meryem ji xwe re dersek stand. Malûm e Zekeriya aleyhisselam însankî îxtiyar bû. Di Quranê de jî bêje Qale Rabbi innî wehenel azmu minnî Ya Rabbî bi hestiyê min sist in yanî weşte'ele re'su şeybe dibê ser û em bêjin pora min û raha min tev spî bûye. Ve kânet imra'ati âqira û pîreka min jî em bêjin zaroka nayên. Ev pêxemberê got, yanî ji bo çêbûna zaroka ti sebeb tune ye. Pîr e, pîreka wî nekê zaroka nayên. Evî pêxemberî dema ku dît ku Rebbê aleme bê sebeb jê re sifra tîne. Tefekur kir. Goya wî çiqa çawa nehat aqilê min ez vê duayê bikim ji Rebbi. Heta îro min çima ev dua nekir? Min çima nego ya Rebbî erê rast e ez ez pîr im, pîreka min jî pîr e û zarokê wê çênabin. Baş e, ba Rebbê alemê bê bê ew ev sifre ji Meryem re anî çima ji min re zarokê nedê min. Hunake, hunalike daa Zekeriya. A di wir de Zekeriya aleyhisselam dua kir. Qale Rabbi heblî min ledunke zurriyeten tayyibe inneke semi'ud dua. Ya Rabbî tu ji teref xwe ve ya Rabbî tu zuriyeteke paqij tu nesîbê min bikî ya Rabbî. Tu dua tu dua qebûl dikî ya Rabbî. Tu dibihîsî ya Rabbî dua min qebûl bike. Dema ku em bêjin Zekeriya aleyhisselam pêxember e dua dike Rabbê alemê bersiva wî dide sûrê Meryem de dîsa derbas dibe. Dibe ya Zekeriya ey Zekeriya inna nubeşşiruke bi gulamîn ez mizgîniya zarokekî didime te. Zaroka te jî kurik e. Em bêje cinsiyeta wê jî bêje. Îsmuhu Yehya û navê wê jî Yehya. Hê çiçek di meydanê tune ya. Lem nec'al lehu min qeblu semiyya. Dibê berê me ev nav jî me li kesekî nekirê. Em ê hênû cara ewil em ê li zaroka te bikin. Zekeriya aleyhisselam wisa şaş bîne yanî ji kêfa ji eşqa wisa bawer nake. Bawer neke ji kêfa yanî. Îdî biya Rabbî enna yekûnu lî gulam. Biya Rabbî ew çawa ew ê zaroka min çêbibe. Ve kânet imrâtî âqîra ve qed belagtu minel kîberi îtîya. Ya Rabbî pîreka min îxtiyar e û umrê min de ez çawa zaroka min çêbibe. Terî ev mîsala Zekeriya aleyhisselam vir de carekî Îbrahîm aleyhisselam jî rojekî pirsekî ji Rabbê alem bo îdî qale Îbrahîm Rabbî erînî keyfe tuhyîl mewta. Got ya Rabbî tu çawa tu miriya sax dikî? Qale ewelem tu'mîn? Got ya Îbrahîm ma qey tu bawer nakî ku ez miriya sax dikim? Qale bele ya Rabbî ez bawer dikim welakîn liyatmaînne qelbî. Ji bo qelbê min mutmaîn bibe ez vê dibêjim ya Rabbî. Bê Rabbî alemê şanê wî dide em bêjin zaroka yani şey miriya çawa sax dike. Îdî Zekeriya aleyhisselam jî dibêje ya Rabbî ew ê çawa zaroka min çêbe? Dibêje ew ê çêbibe. Qale kezalik. Rast e wisa ye. Yanî tu îxtiyarî û ji terefê jî pîreka te aqîl e. Rast e. Qale Cebraîl aleyhisselam dibêje yani meleke jê Rabbuke huwe aleyye heyyin. Dibe Rabbê te got ew li ser min hêsan e. Ne zehmet e. Ya di duwa weqed xeleqtuke min qeblu. Welem teku şey'en. Berê tu jî çi tê tune bûyî min te anî dinyayê. Çawa ew Rebbê got te aniye dinyayê, wî jî ew ê bîne dinyayê. Êdî hê jî wisa wisa bê bawer dibe Zekeriya haşa haşa yanî ji ji keyfxweşî yanî ew qas yanî nizane wê çawa çêbe. Qala Rabbi ic'al li aya. Ya Rabbî ka ayetekî nîşanek û elametek heye ku ez bizanibim ew ê Zaroka min çêbe. Qale ayetuke ella tukellime nnase thelâthe leyalin sewiyye. Ku ayeta vê, îşaretê vê, sê roja tu nikare bi însanan re xeber dî. Tu bixwazî xeber lê zimanê te ne xeber nade. Bi şiklî qisse dirêj e. Îdî ev tev me ser çi got? Gelê temaşevan hêja. Li ser zaroka me got. Em bêjin zaroka ku em bêjin bi ehlaqa îslamî terbiye bi. Rebbê alem vê qissa anakê ji me re dibêje. Dibêje eger ku diyê diyê ku weke diyê Hezretî Meryem bin, Rebbê alem ew ê zaroka Hezretî weke Hezretî Meryem bide. Yanî vêga Yanî mesele ji me ye. Ev nesla hanekê rast e. Yanî îro îro şert û şurût û ev zeman zemanekî pîs e rast e. Lê belê ka em jî em wezîfa xwe pêk tînin yan na? Ji bo terbiya zarokê xwe. Eger em wezîfa xwe pêk bînin baş e ti ti mesele tune ye. Lê belê ez bawer nakim ku em tev em zaroka xwe bêheqî em em bêjin em terbiya wê serê bisekinin. Ka bêjin îro zemanekî tê bîra min em mela bûn me li ser dersdayînê me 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 lêdan dixwar. Welê ez gundekî mala bûm feqiyê min hebûn min derza wan dida. Îdî li mizgeftê di nîvê dersê de Min tetbîqat ji wan re dikir. Min got govêka cindirme werine gund û nê çi bikin. Carna wisa em bêjin nîvê dersê de min digot cindirme. Tey zaroka te bi kitêbê xwe veşartin û ew kirin, ew çi wiyale, ew çi wiyale falan û ji xwe re ketine leyistikê falan şû. Rokî ez li gund im, gundekî gundê me du mehele bû. Ez li mehela dî me wextê dersê ser herim mizgeftê. Îca ez jî ez li gora we ez sûcekî mezin dikim. Derza erebî didim, tefsîrê didim, hedîsê didim, fiqhê didim şû falan. Ev nakê xwe derza Quranê xwe sûc e. Îca ev nakê axir sûc e, sûce giran ev. Wala meyzan wa cimsê cimsê cindirma tên û zarok jî kitêbê we destê we de ne çine mizgeftê. Neqeba me wa nakê zehf e. Ez ez bak me wa jî dengê min nakim. Wala çûn çûn yekî ji wa cindirme dît. Wala gazî li feqiya got cindirme cindirme. Wala min dî wa zarokek zat hebû hingê zatê wisa bin raştina kitêbê xwe û ewkê xwe tevavê nava zade. Û wala emrê wa jî biçûk bûn. Kitêb şerîet falan dixwende em emrê wa biçûk bûn. Wala hinekî topê li wir leyîstin hinekî bi leyîstikê leyîstin falan. Wala min dî cemsa cindirme hat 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 li ber wa sekinî. Herba wa sekinî şekilê wa fêm kir ku ev çine mizgeftê. Ez jî li wan meyzênim. Lê belê min dersa wa dabû tetbîqat. Min wana kiribû min ew dersa zaf xweş dabû wanekê. Gotin hûn çine kure hûn çine mizgeftê gotin min naçim. Hûn dixwînin min naxwînin. Çi gotibûn yanî gotim ew nakin. Welhasil derbas bûn çûn. Û ez ez melayê dewletê me yanî ez maaş dewletê distîm lê belê dersdayîna min qedexe. Bi tenê em bêjin salê mehekî havînê wî zemanî ew jî gereke ortaokul xilas kiribûna û zaroka dîploma wayî yani ev jî got emra dibû nêzîkê 14 15 salî û dê bavê wan ekê jî kaxezek îmze kiribûna yani guya keennehu bi îzna riza dê bavê wan ekê. Vî şiklî zemanekî zehmet. Îca vêga li her cî dersdayîn serbest e, kî zarokê xwe çi bide ku dirê mizgeft dest serbest e û li her cî. Digel vê jî yani însan li ser terbiya zaroka xwe nasekin. Eger em wilo em qedrê vê nake em nizanibin bê bê haletê hanekî ha weke bê nexweşiyê Rebbê alemê û şeqamekî li me xib. Şeqamekî li me xib. Gerek em baş bifikirin. Em ser terbiya zarokê xwe em zehf bisekinin. Yanî pêşeroya me li ser zaroka ye. Ev nesla me ya ku em bêjin destê me de ev nake ew ê em bêjin di pêş de ew ê. Dîn û dinya me yo xilas bikin. Ji bo vê yekê terbiya zaroka zehf muhîm e. Em wan bişîne mizgefta. Xisûsen bişîne mizgefta. Yanî ew ew xesasiyeta ku em ser mekteba we disekinin. Ne weke wê. Hema hema dehyekê wê nake serê bisekinin. Law çûyî camî baba la îro neçim. Law wisa neke hera. Çûyî mektebe naçî. Çawa neçûyî? Çawa neçûyî? Yani ev jî terbiyek e. Tu zarok tu vir bijî. Yani tu herê, tu neçê mektebê ez ê bixeydim, tu neçê camiyê mizgeftê ew qas ne muhîm e. Yani dibe baş e nebe jî tiştek nabe. Bo vê yekê em ser terbiya zarokê xwe zehf bisekinin. Heqeten carna ez hinek însana dibînim bêlome be ya Rebî tu neyê serê me, tu bi zarokê me me îmtîhan neke. Yani yani mirina wa ji wa re çêtir e. Min zarokê we di hepsa dine ser tiştê neqenc. Min ser esrarê, eroînê, diziyê. Yani însanekî Misliman xisûsen însanekî dîndar bê, ji Xwedê bitirsê. Xisûsen însanekî dawetçî bê. Yani însan re dînê Xwedê bêjê. Û rabe zaroka wî nakê di vê riya han de be. Hetîketiya dinya û axretê tevî ye. Îdî ka meyzenin vêga li Filîstînê, li Gazeyê, ewan birayê me yê wê dirê, eva serê sedsalî ye ku li hemberê rejîma siyonîst serê xwe dirakin. Hûn zanin ji bo çi ye? Ji bo ku ev însanê han zarokê xwe bi terbiya Quranê mezin dikin. Rokî dawetek çêdibe li Filîstînê, li Gazeyê. Û di wê di wê kêlîkê de teyarê teyarê îşxal îşxalkera bombebaran dikin wî bajarî lê belê ew daweta xwe dikin. Yek ji bûkê dipirse ya dibê di vê halê han de keme ji însan perçe dibin ev zalimê han ku bombebaran dikin çawa hûn ê dawetê bikin yanî çawa dilê we digire. Ev hermeta xwe me jê re bêje çi? Dibê em dawetê em ne ji bo kêfa xwe dikin. Dibê çi ye? Dibê ji bo va şehîdê ku diçin, ji bo ku em ciyê wa dagirin em zaroka bîne dinyayê em zewcin. Hemê de vê îmana hanekê. Îdî ji me re diyê wisa lazim. Eger diyê wisa hebin, ew ê zarokê wisa jî hebin. Ku va serê sedsalî ye, min jî carna wan zarokê biçûk, carekê min dît zarokekî biçûk bû Filîstînê, memka wî devê wî de bû kevirê wî destê wî de bû. Memka wî hê ji wî zarok biçûk, wî emrê biçûk ev însan han bi wê îman û bi wê baweriyê mezin dibin. Bêga hafizê ku li gora nifûsê herî zêde Belkî di dinyayê de li Xezzeyê hene. Bi wê îmanê, bi wê baweriyê zarokê xwe mezin dikin. Êdî em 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 li xwe meyzên. Ev qas neqencî ji me ye. Eger em zarokê xwe terbiye bikin, xisûsen ser terbiya we îslamî bisekinin, înan bike ew ê neslê me jî baş bibin, dora me jî ew ê paqij bibe. Ji bo vê yekê em li ser terbiya Îslamê zarok gotina zarokê xwe em zehf bisekirin. A vêga her însanekî ne zana ye. Her însan em bêjin li me ew qas tune ye. Ez nabêjim tu nizanî dibe ku tu nizanibî çawa tu terbiye bikî. Ê ehlê vê îşê her bide wana kê? Çawa em bêjin zarokê te, zarokê me dema ku dersê wa yê mektebê ne baş be em diçin pera em Em ji ware em mamostekî dikin bi were dersa zarokan min dersa wê ne baş e. Tu bîra vê dibî. Tu dimêjin ku kwa kurê te mêj nake, rojî nagire ya here pera bigire jê re mamostekî bî. Ev nekê çêtir û bi qîmettir e jiyatî. Rabbê alemê zarokê me we temaşevanê hêja muhafaza bike înşallah. Ji nesla me nesleke taher û temîz derxe înşallah. Ewlad me got Di riya Xwedê de herin ji me re dua û fatîha bixwînin û li dinyayê jî û li axretê jî em bi wan şermezar nebin, ewlad me wiha bide me înşallah. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke dî me hev re bin, bimînin di xweşî de manên Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.